حتی پارسال قباره بازرگانی د ناوبر عراق و هرما کردستان و ترکیه زیاتر ج 15 میلیارد دلار بو. ترکیه و هرما کردستان و عراق چافلیه و رجع بلند بکن حتی زیاتری 20 میلیارد دلار. افده مکیده کو است هنردکرنه ج آمده با کوره کردستان و باشوره کردستان پارسال 105 بو. اف ساله 120 داکتیه کم کریه. صدم چنه و چوا دکاره افرجه بهت زیاده کرن. کو عراق د ناوا 5 ولات هری زیاده کو ترکیه برهمن خو آلاوین خو کلوپلین خو بدشینه. اول روش حالات ناوین د آسته یکم ده لسر آسته جهانی د آسته پنجه دایه. چوا اف قباره بهت زیاده کرن چوا آستانگی بهن را کرن لسر ویم جاره جهجای ازگور محمد اغلو کارساز ده پرسم هجای ازگور گلک بخیرات یا کردستان بسچار. چوا دکاره اف آستانگی بهن را کرن. خیر دارم خبات خوش. ایوار باش. پارسال د ناوبر آمده باشوره کردستانه قاسی 105 بو اف ساله 120 داکتیه. ام دست بکی بحثا صدم بکن اگرام بکن اگر صدم چنه کو داکتیه. بله مال آوا به وقت چند روز برجی مهنه کی بلیف کر بوجواره هانی بو سر زمان مرف کاره بکرتایی ها هنه کی سر باخفه بره کاسه به توهیا کارمند ولاتی می آمده که جهمو امبیجن دریه سینور دا کلوپله خود دفروتن 300 میلیون دلار فروتان آوان چه بگو لتنه ولاتی که لگمرگا آمده کلوپله خود فروت ندرواجی اوانا تنه هجمار آوان 140 میلیون دلاره لیش گورا سالا چوین را وجی بلیف کر وهانی زمان جسدی 20 تدا ختماندن چه بیه کمبون چه بیه مهنه کی برتر جی هانی بو سر زمان د سری دا خاله یکمین مرف کاره بیجه که بهابونا بنزین مازوت ل ترکیه پر گرام بیه جبروی سیاره کوان کلو پالا بار دکن دبن بتایبت د سری دا باشوره کردستانه لوی دره چون هاتن آوان بهابونه کی مزن چکریه اف جی ل کارگاه ولاتی ما باندوره کی ختماندنه کی مزن چید که اف خاله یکم دویم جی ev karkerê ku divan kargeha da xebat dikin daha tawan maaşê wan perê ku di behê da bi dest distînin evana li gor karmendê ku wan didine xebatê jî bihabûnekî zêdebûnî têda çêbîye ji ber ku di salê berê da dewlet ji hemû kargeha ra ji karmendara alîkarîkî mezin piştevanîkî mezin dikir ji bo ku karkerê wan li wê derê karbin bixebitin di warê bacê da alîkarî dida wan di warê SSK'yê da ku em jê ra dibêjin alîkarî dida wan teşwîkekî dihate kirinê niha karkerekî gava ku di kargehê de xebatekî dike di ji bonê ku SSK'ya wî bê danê nêzê 4500 perê Tirkiyê ew li wê derê perete dayne de salên borî da vana 10500 bun 1500 bun ev jî bandora duyemîn e meriv kare li sektorekî dina jî balê bikşîne ez dixwazim di xebatkarê ku di tekstîlê da dixebitin li Tirkiye bi taybet jî niha li Amedê 800 dolar maliyeta wan ji karmendê wê derê re heye ne tenê perê ku tê bacê danê an jî vergî an jî ji bêjim hinekî amûrê dina meriv mînaka wî kare bi Misrê ra jî rojhelata navîn bide nîşandanê xuya dike ku li welatê Misrê 180 dolar e li niha li Amedê di serî da û li Tirkiye 800 dolar maliyetekî wî heye ji karmendekî re ê xebatkarekî lê li Misrê 180 dolar maliyeta wî heye hinekî pirsgirêkên navxwe zêdetir hêja ûzgur em li ser çawaniya çareserkirina van kêşeyan pirsgirêkan biaxivin hûn dizanin demekî dirêj e ku biryar bû geştên firokewanî di navbera Amed û Hewlêrê dîsa dest pê bikin yanî hewa karsazan hiç zext û fişarek li ser jûra bazirganî li ser hikûmetê li Enqereyê çê nekiriye ji bo dubare bikirina destpêkirina van geştan ji bo hêsankariya alûgora bazirganî di navbera Başûr û Bakur ez bixwe jî wek rêveberêkê oda jorê bazirganiya Amedim li wê derê jî van nêrîna mehanî bû ziman di destpêkê da balafirên ku ji Amedê diçin Hewlêr an jî ji Hewlêrê were Amedê
evya peşi li bazirganî ku zêdebûn têda çêbibe ve peşi lê vedike. Lê mixabin niha çûndûn hatine ê balafira ji Amedê Hewlêrê niha tinene. Mevana bilêv kir ji Tobêra ji Ankarê ra me siyasetmedara daxwaz kir me xwest ku careka dina balafir çûn hatinê wan çê bibin hem geştûguzarî pê zêde dibe bandora aboriyê li Başûrê Kurdistan jî dike û li Bakurê Kurdistan jî dike bi taybet di serî da jî Amedê û derdorê Amedê jî dike. Sedem çine hetanha dest pê nekirine? Bîra min tê şeş mehberê gotibûn ew ê dest pê bike. Belê bersivekî wisa bi tundî negotin nabûn negotin bersiva wan di warê teknîkî da gotin pirsgirêk hene balafirê wan kêm mane ji bo çûn hatinê demekî nêz da gotin em ê çareserî bikin. Ez dixwazim vêya bînime zimanî yanî aboriya a Başûrê Kurdistan tenê nine aboriya Amedê tenê nine an rojhelata navîn aboriya wî rûyê wî berê wî li Bakurê û li Tirkiyeyê. Tirkiye jî pêdewiya wî bi taybet di serî da ji Başûrê Kurdistan jî heye ji rojhelata navîn jî heye. Ez dikarim vî mînakê bidim. Yani îro li welatê Tirkiye li Entabê li Dîlokê wextê meriv gava ku lê bişopîne temaşe bike aboriya Dîlokê ji sedî notê wî meriv kare bêje ku bi xêra Başûrê Kurdistan ra li piya maye mezin biye. Ev jî bandorekî mezin li aboriya Tirkiye dike ku xitmandina wana firotana derva da ku heye di serî da di xala yekem da rêza yekem da Başûrê Kurdistan tê. Lazim e siyasetmedarê Tirk di serî da jî Serokkomar Birêz Recep Tayyip Erdoğan guhdariya vî tiştê bike. Hêjaya Ozgur ev rastî ye ku pêwîstiya Tirkiye hem Bakurê Kurdistanê bi Başûrê Kurdistanê û bi giştî Iraqê heye. Pêwîstiya wan heye enflasyon sedî şêstê zêdetir e li gorî amarên fermî ne fermî dibêjin sedî sed zêdetir e helbet. Faiza bankê vaya sedî çil e bazar giran e bêkariye hejariye xizaniye. Madem ew xas pêwîstiya Tirkiye bi bazarê Herêma Kurdistanê û Iraqê heye sedem çi ne ku van astengiyên Cenabê Hewa jê behs kir nahêne rakirin. Niha meriv kare wiha bilêv bike. Dewleta Tirkiye pêdewiya wê di serî da ji Başûrê Kurdistan ji Bexdayê ji rojhelata navîn tev heye. Wek we jî bilêv kir îro enflasyona ku Tirkiye bi fermî bilêv dikin dibêjin ji sedî heştê pênc heye mixabin ev a ku di bazarê da rûbirû welatî pê dimînin ev giştiye sedî not û pêncî. Di demekî nêz da ev bihabûn wê hînekî dijî zêdetir bibe. Lê xitmandinekî dijî ez dixwazim bi münasebeta eviya jî bilêv bikin bînime ziman welatiyê ku kargehê wan hene di her kargekê xwe da ji hindikayê pêncî kes, sed kes, 500 kes, 1000 kes didine xebatê di pêşerojê da wê xitmandinekî mezin di wan da jî çê bibe. Sedem çi ye? Ji bela ku dewlet bi münasebeta bankayê xwe û bi bankayê taybet alîkariya kredî alîkariya finansê û pere li wan nake. Bankayê ku alîkariyê jî dikin perê ku bi navê bacê ji welatiya distînin paya wî pir bilind kirine. A xitmandina duyem jî welatiyê evê ku perê wan jî di destê wan da hene di nav civakê da danûstendinê nakin ew jî radibin perê xwe didine bankayê ji salane ji sedî çil û pênc niha pêla wî hinekî de jî bilind kirin birne sedî pêncî bacekî faîzekî didine welatî jî bûyî xwe dixapînin. Lê ez dixwazim vêya pir giring e ez bînime ziman welatî xwe dixapînin ji ber welatekî gava ku enflasyon bi fermî ji sedî heştê û pênc tê da hebe welatî perê xwe bibe ji sedî çil û pênc salane pere bide bankayê bêje vaz hewqasa pere bi dest dixim ev xwe xapandine di perê wan da kêmbûn çê dibe welatî xwe didine xapandinê. Em jî wek însanekî gava ku çavderiyê dikin em aboriyê dişopînin em hêşiyarî didin bi münasebeta we jî me vêya bilêv kir ez giring dibînim. Tamam hêjaya Ozgur wekî karsazekî hûn çi pêşinyar dikin ji bo zêdekirina astê bazirganî di navbera
باشوور و باکوری کردستانê çi bihêkirin baş e? Niha di navbera Tirkiye û Başûrê Kurdistan da têkiliyê aboriyê berê gelekî baş bûn. Em dibên ku ji vî demê şûn da jî têkildariyê münasebet hîn xurtir bibin, bira dubare nebe, çûn hatinê balafira, çûn hatinê welatiyê ku bi seyara derbas dibin, ji wan re astengiya der nexin. Zûtir ku karbin her newê derê. Tiştekî girîng jî meriv kare bêje welatiyê ku kel û pelê xwe difroşin dervayê welat di benzîn û mazotê da ji wan re kêmbûnekî çê bikin. Gava ku ji wan ra ji wan welatiyê ra kêmbûnekî çê bibe, firotana kel û pelê derva wê gelekî zêde bibe, ev jî bandorekî baş li enflasyona Tirkiye bike. Em bên pêdewiya a dewleta Tirk aboriya wî ji dolar ra çiqasa heye bi vî münasebetê jî wê karibin ji aboriya xwe ra başbûnekî jî çê bikin. Di vî warê da jî dewleta Tirk û hikûmeta Başûrê Kurdistan jî di navbera wan da têkildariyê baş hene, em jî hêvîdarin ku ji îro pêştir jî pêşî li ewkê ve bikin, li bazirganiyê ve bikin. Pêşniyariyê me wê wiha bin. Hêja Ozgur Mihemed Oğlu karsaz ji Amedê. Serçavê min êvar baş. Êvar baş.